Silav gelê qutabiyan, em dê bo ewe kîmya pola duwazdehê di van wanên tomarkirî de şirove keyn û di wana evro de em dê dest pê keyn li bendê êkê, pişka êkê, babetê têkeleyê. Têkele çi ye? Têkele êkgirtina du made yan zêdetir ne bi êkgirtineka kîmyayî û ne bi rêjên cêgir ku zorbeya madê sirûştî de me heyn dibine têkele. Gelê qutabiyan, têkele dibîte du cor. Corê yekê em bijnê têkelê wek hev, ramana têkelê wek hev ew e, ew corê têkelê ye ew ê pêkhatên wî bi şêweyekî wek hev di navêk de dibelav. Û corê duê em bijnê têkelê ne wek hev, ramana ne wek hev ew e, ew corê têkele ye ew ê pêkhatên wî bi şêweyekî ne wek hev di navêk de dibelav bin. Têkelê wek hev jî ew jî dibîte corek, em bijînê gêrawe. Eger em nimûne werbigirin ser gêraweyê, em nimûna şekirê û avê werdigirîn. Wekî em zanîn şekir madeke doxê reqî de û av madeke doxê şilî de. Heger em bên şekirê bikêne di nav vê avê de, dê bînîn belavbûna tenokê şekirê di nav vê avê de hemî dê bi şêwekê wek hev bît û dê di heman doxê fîzyayî de bîtin. Têkelê ne wek hev, ew jî dibîte du cor. Corêkî em bijinê kefîne yan em bijinê mil. Ramanê bi kefîne yan mil ew e demê em du mada têkel dikeyn madeke di nav nawendî de bi şêweyekî helawîstî belav vebibîtin. Bo nimûne ger em werbigirîn wekî mij yan şîr yan mayonêz. Corê duyê têkelê ne wek hev em bijinê gîrsawe yan em bijinê pîvenîz. Ramanê pîvenîs yan gîrsawe demê em şerbetekê tînîn, em bidayne cihekî bo maweyekî yan pişî çend demjêmêrekan dê bînîn ew boyaxê di nav vê şerbetê de dê kevne di binê vî amanî de û dê me nîştiyekî di binê amanî de çêkin em bijne wî gîrsawe. Gelê qutabiyan dîv dem dê dest bi babetê gêraweyê keyn ku pênasa gêraweyê bijîtin Têkelekê wekevî du made yan zêdetir di heman doxê fîzyayî de û pêkhatên gêraweyî jî du ne. Yê yekê em bijînê tuwawe, tuwawe ew made di nawendekî de di heliyêtin û pêkhatê duwê em bijînê tiwêner, tiwêner ew made ew ê tuwawe di nav de di heliyêt. Bo nimûne heger em bîn werbigirîn şekir û av. Şekir tuwawe ye û av tiwêner e çimkî av şekirê di nav xwe de di helînîtin. Gelê qutabiyan li vêrê pisyareka hey, bijîtin aya merce gêrawey şil tê de hebît yan ne? Bo bersivdana vê pisyarê bersiva wê ib nexêr e. Çikî mey hey gêrawe ji madê req di nav reqî de nimûne li ser vê wekî darişte. Me gelek curê dariştayê teyn ku di pertûka hewe de darişta zêrî ya hey. Ku darişta zêrî beşê zorîya wê zêr e û beşekî kêm jê mis yan jî zîv e. Her wisa me gêraweyê hey ku ji madê doxê di gaz id nav gazî de. Ew jî bo nimûne wekî heway. Ku hewa beşê zorê ji wê naytrocîn e ku ew dibîte tiwêner, her wisa beşê kêmtir dibîte oksîcîn ku ew dibîte tiwawe. Gelê qutabiyan em dê nûke ciyawaziyê wergirîn di navbera gêrawe û mil û gîrseweyî de ku ew jî ji pênc xala pêk dihêtin. Xala êkê, hindîke gêrawe ye têkelekê wekhev e, belê mil û gîrsawe têkelekê ne wekhev in. Xala duê ku ya girêdaye bi qebarê tenokan ve, hindîke gêrawe ye tîrê tenokê wî dikevine navbera 0.01 nanometr heta êk nanometr ku bi şêwê gerdîla û gerda û ayona ye. Û hindîke mil in, tîrê tenokê wî dikevine navbera êk nanometr heta 1000 nanometra ku bi şêwên gerdên mezin in yan bi şêwê kom kom in. Û hindîke gîrsawe ye, tîrê tenokên wî ji 1000 nanometra Pitir in û bi şêwê gerdên mezin yan kom kom in. Xala siyê, hindîke gêrawe ye bi riştinê jêk cuda nabin. Her wisa mil jî bi riştinê jêk cuda nabin belê gîrsawe bi riştinê jêk cuda dibin. Xala çarê, hindîke gêrawe ye bi kaxeza palawtinê jêk cuda nabin. Her wisa hindîke mil in kaxeza palawtinê jî pêkhatê wî jêk cuda nabin belê hindîke gîrsawe ye Bi kaxeza palawtinê pêkhatên wî jêk cuda dibin. Xala pêncê ku evî babetî em dê piştî van ciyawaziya pitir rûnkirinê deyne ser ku ew jî diyar da tîndalî ye. Hindîke gêrawe ye tenokên wî neşên ronahiyê bijale biken anku diyar da tîndalî tê de rûy nadet û hindîke mil in tenokên wî şên ronahiyê bijale biken anku diyar da tîndalî tê de rûy didetin û hindîke gîrsawe ye Tenokên wî dişê ronahiyê bijala biken belê neyê rone. Gelê qutabiyan, diyarda tîndalî çi ye? Diyarda tîndalî ew e, Demê ronahiyek ji egerê tenokên mila di nawendekê ron de bijalet bîtin û ronahiyekê li dewrûberê xwe peyda diket em bijne wê diyardê diyarda Tîndalî. Belê pisyar, boçî diyarda Tîndalî bo milan gelek rît detin. Çimkî tenokên milan di nawendê xwe de tilawîstîne ji egerê livînekê em bijne wê livînê livîna Brownî. Û diyarda Tîndalî gelek dihête bikarînan bo jêkcidakirina gêrawey û milan. Çimkî ev her du curê têkeley gelek nêzîkî êk in. Li vêrê em pêdivî diyarda Tîndalî ne da em şên milî ji gêrawey cida bikîn. Li vêrê me pisyareka heye. Pisyar dibêjîtin eger em du madda yan zêdetir têkel bikin, aya em dê çawa şîn curê têkeley destnîşan kin ka aya gêra we ye yan mil e yan gîrsa we ye. Bo bersivdana vê pisyarê, eger em du madda yan zêdetir têkel bikin û bo mayekî vî têkeleyî bihêlîn, eger me dît nîştî yan remilte yan gîrsa we peyda bû ramana wê ew e ev têkele dê bîte Gîrsa we. Belê eger remilte yan nîştî di binê vî amanî de peyda nebû, li wêrê dê me rêkek tenê mînît, ew jî diyar da Tîndalî ye. Li vêrê ramana wê ew e, ev têkele an dê bîte gêra we yan jî dê bîte mil. Eger diyar da Tîndalî ser rî da, ramana wê ew e, ev têkele dê bîte mil. Belê eger diyar da Tîndalî ser rî neda, ramana wê ew e, ev curê têkeley dê bîte gêra we. Gelê qutabiyan, babetê dîv da ew jî corên tuwawey ne. Ku tuwawe jî dabeş bîte ser du cora, corê yekê em bijinê tuwawên elektrolîtî. Tuwawên elektrolîtî çi ne? Tuwawên elektrolîtî ew madde ne demê em nav avê de bihelînîn ku dişên gêraweyekî peyda bikin ku şiyana gihandina tezoya karebê hebîtin ew jî ji ber egerê peydabûna bargên muceb û salib nav avgêrawên wanan de. Bo nimûne heger em bên vêrê Xêya klorîdê sodyumê werbigirîn wekî çi wekî NaCl. Ev madê du xê reqî demê em di nav avê de dihelîn ku eve avê tekê ayonî ye dê lêkhelweşan bo çi bîtin di me du barga çêket êkî ji wana bargê muceb e ew jî ayonê sodyumî ye ku av gêrawe ye û her wisa dê bo me bargekî salib çêket ew jî ayonê klorîd e ew jî av gêrawe di nav vî Gêraweyî de. Û corê duwê ew jî mê hey tuwawên ne elektrolîtî. Ramana ne elektrolîtî ew corên madda ne demê em nav avê de bihelînîn şiyana gihandina tezoya karebê nîne anku bargên muceb û salib nav gêrawên wan de peyda nabin. Bo nimûne em dê li vêrê nimûna şekirê wergirîn. Şekir mê hey wekî glukozî, C6H12O6, ku ev e madeyekê doxê reqî ye. Demê em vî madeyê di nav avê de dihelînîn, wextê ev made dihelîyê bi tenê guhorîn dê li ser doxêwiyê fîzyayî de rî detin ku ev madê me dê ji doxê reqî ê te guhartin dê bîte Av gêrawe, belê bargên muceb û salib nagihînît. Ji ber neçêbûna bargên muceb û salib şiyana gihandina tezoya karebê nabîtin û ev corên tuwaweyî dibine tuwawên neelektrolîtî. Gelê qutabiyan, vîrê me pisyareka heyî. Ev pisyara me dibijîtin, aya boçî tuwawên elektrolîtiyê dixawên tezoya karebê nagihînin, belê av gêrawên wan a dişên tezoya karebê Gehîne. Bo bersivdana vê cûrê pisyarê, em di nimûne wergirîn klorîdê kalsiyûmê ku ev e awêtekê elektrolîtiyê ayonî ye. Klorîdê kalsiyûmî ku şêwgê wî CaCl2 e. Demê dibişte me tuwaweyekê xawên anku berî em di nav avê de bihelînîn. Berî em nav avê de bihelînîn me bariyê di muceb û salib Yê serbest nînin. Belê piştî em dihelînîn di nav avê de, ev borgî di me di muceb û salib dê jêk cida bin, ji nîka dê me gêrawekî şê çêketin ku şiyana gihandina tezoya karebê hebîtin. Bo nimûne CaCl2 dê lêk helweşî di me ayonekî Ca muceb du çêketin, her wisa digel du ayonêt klor yê salib êk dê bo me peyda ketin. Anku piştî em dikeyne di nav avê de dişnî bo me bargên muceb û salib peyda bin anku dişnîka şiyana gihandina tezoya karebê hebîtin. Berê berî em keyne di nav avê de me bargêt serbestiyêt muceb û salib nînin ji ber hindî li vêrê şiyana gihandina karebê. Nabêt. Belê piştî em dikeyne nav avê de dê şinîka ayonê serbest me peyda ket û dê şiyana gehandina karebê hebîtin. Gelê qutabîyan, wana ma evro li ser babetê gêrawey ku pişka yekê ji bendê êkê bû bi dîmayîk hat. Û di wana bêt de em dê pişka duwê ji bendê êkê wergirîn û Xwedê digel hewe bîte.